Ji xanima Dikture Viyan Silêman, endama Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê dipirsim li studyê mêvana me Dikture Viyan tu gelek xêratiye Kurdistan 24 konferansekê mezin û giring hewa encam da yekemîn konferansê jina bi taybetî navnîşanê wê gelek serinc rakêş bû bi hêza xwe em dê serkevîn û cenabê Serok Mesûd Barzanî got Em jî piştevayîna hewe ne heta hîn ser bikevin. Bi taybetî ev e çi moralek bû bo hewe jinan. Bo min weke jinek hêz bû, aramî bû. Bo hewe ku hîn li pêşiya cenabê wî rînişt bûn, hewe çi şiûr hebû? Bêguman şiûrekê gelek gelekî xweş e, hestekê gelek gelek mezin e. Li hemî welatên dinyayê afretan xwepêşandana dikin, afretan bine hêzeka karîger و daxwazên xwe demê pêşkêşî welatên xwe dikin, pêşkêşî hikûmatê xwe dikin, pêşkêşî serkirdeyên xwe yên siyasî yên wî welatî dikin, gelek bi zehmet heta di wana digehin û heta çareseriyekê yan bêjîn daxwaziyeka biçîk ya wan cêbecê bikin. Belê me afretê Kurdistanî me ew şansa hebûye hemî cara û mezintirîn Desthilat û mezintirîn layenî beşdar di bizava rizgarîxwaza kurdî de bawerî bi mafê afretê hebûye. Berî bizava rizgarîxwazî, berî şoreşa Eylûlê û berî şoreşa Gulanê û destpêka şoreşa sedsaliyanî ya kurdî li Tekiya Barzan 120 sala pêştir daxwaza wekheviyê, daxwaza hevsengiyê bo rolê afretê û zelamî hatiye kirin û ji wêrê daxwaza dadperweriyê hatiye kirin bo hemî civakê û bi taybet di nav beyna afret û zelamî de û li wê çendê bûye piştevan û ev kultûrê he, ev perwerdeya he qonax bi qonaxê di gel Barzan, gel rêbaza pîroza Barzanî û di gel qutabiyên vê rêbazê berdewam bûye heta gehiştiye Babê ruhiyê me yê Kurd Barzaniyê Nemir û lewanekê ji her piştî bizaveka siyasî partî ku rûyê siyasiyê biza bêjên rêbaza pîroza Barzanî ye, re'sen êketiya afretan hatiye damezrandinê, rêkxirawek bo pêgehandinê, rêkxirawek bo hişyarkirinê, rêkxirawek bo dakokîkirinê, rêkxirawek bo xulê xudankirin li wan afretan û xudanbûn wan afretan ew ê di ber tund û tîjiyê dikevin û her wisa bi vî rengî heta evroke serok û lêvegerê me ne tenê duhî û di vê konferansê de li sala 2010ê li salê heştêyan salên berî hingê hemîşe afreta Kurdistanî bi nimûneya balaya xwe deynatiye dayike şehîd Hemîşe û vî rengî da piştevanî li mafên afretê kiriye û gotiye, Afret di çavên serokê me de biwêr e, kolneder e, sîmayekê here giringê mirovayetiyê ye, dadperweriyê ye, yeksaniyê ye, bi vî rengî wesfê diket û daîmen piştevan e û bo mêjû şahid e dibêjim. Ku wek di serdemê êketiya afretan ku ez sekirtêr bûm, cenabê wî di kombonê de gotiye me, hîn ji çi ditirsin? Netirsin, daxwaza mafê xwe bikin. Em pişta we ne û duhî careka dî bo cara sedê ev helwestê henê dubare kireve û gotî xwe bi şiyan bêxin û bi heqîqet ji her bestina konferansê duhî nîşana niyetpakî, nîşana duristî û armancbûna pêgehiştina nîva civakî û roldan bi vê çendê di dil def cenabê serokî û her wisal cenabê serokê hikûmetê ku ev piştevaniya vî konferansî bi xwe ve girt û heta gehiştiye vê qonaxê bi vî rengê ev e nîşana hindê ye ku em di vê çendê de em gelek di bextewerîn. Belê mînit li ser me em rehendê dîtir çareser bikîn û spas bo Xwedê ez geleka Dilxweş im êk bi encamên me yên konferansî, du geşbîniyek li def min derket. Ji encamê wan hemî vekolînê ku me di mawê sê heyvê di borî de ji li ser pênc tewera komeka afretên şehreza di biwarê vekolîna de û di biwarê ku di vî biwarî de kar kirîn encam dayîn. Encamên van vekolîna hemî bo me gelek dilxweşker bûn. Dilxweşker bûn li bi vê çendê ku bi nizbeyeka 77 sedê ji afretên Kurdistanî dibêjin dibêjin xêzan vê gavkê piştevan e bo afretê ku derkeve dervey malê û şûl biket ku ev e yekem. Yekem pêngava xudanpêgehbûna afretê ye. Çunke her tiştekê berhem bit xudanpêgeh e. Her tiştekê bê berhem bit pêgehê wî lawaz dibit. Ev e gelek geleka muhîm e. Dîsan ev e wê çendê ji digehînit û her baweriya wan û gotina wan afretan rêjeya piyawsalariyê di nav Kurdistanê de neh sedê ye, heşt sedê ye, di vî hudûdî de ye. Yanî piyawsalarî ya kêm û ya kal bî di nav Kurdistanê de. Xanime Viyan, mesela cenabê serok bihêtin li pêşiya bi sedan jinan, li pêşiya bi milyonan jinên li Kurdistanê, jinên Kurd bêjîtin rola jinê ji ya zelamî kêmtir nîne, belkû gelek caran zêdetir e. Û dibêjîtin em piştevanên hêza heweyî ne bo serkeftinê. Evet xweda çi peyamek e heta ku jina Kurd li vî welatî di cumgeyên siyasî û hikûmraniyê de zêdetir bawerî û rol pê bihête dan, rêgirî lê nehête kirin. Ev peyama he peyameke zor giring e. Ev e hêzdan e bi afretê. Yekem yekem peyam e baweriyê bi xwe bîne. Baweriyê bi şiyanê di xwe bîne. Berê xwe nede xwe ku tu afret î, berê xwe nede ku kulturekê, şêwazekê dîtir navê te zeîfe deynatî. Vî rengî ne, tu ew nînî. Tu hêz î, tu şiyan î. Evê hêzê û şiyanê tu dişêyî perwerde bikî bo pêgehê xwe, rolê xwe bibîne. Û em piştevanîn bêjtê netirse, teheddayê bike, teheddaya wan Alingariya bike ew ê têne bine berbest li rêka te de. Teheddayê wî wî çavî bike ew çavê te bi zeîfe dibîne. Ew çavê dibêjte te ji ber hindê ku tu afretî ev e şûla te nîne. Ne hemî şûlek şûla te ye. Madam çarçovekê duristê Kulturiyê durist ku gel rih û rîçalên me di gel kulturê me yê durist biguncit. Em hemî dizanîn demê ku xeletî tê de nebit. Ev e ev e zor zora giring e ev peyama cenabê serokê ku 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 ev hêza henê em pêdivî teyne. Pêdivî hêza teyne. Kurdistan tu beşekê giring î, tu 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 xudan qîmet î. Û daîmen ji ev e Ji layê derûnî ve ji kartêkirineke zor zor mezin e li her ser hestê her afretekê û her ser astê her takekê ji dê hebit demê ew însane hest bi bexteweriyê dikit demê dizanit ku giring e, bayex e. Ji bilî xanima Viyan mesela piştevaniyên cenabê Serok Mesûd Barzanî, cenabê Serokê Hikûmetê bi xwe û amade bû piştevanî li vê konferansê kir. Hêz û moraleke diye, quweteke diye bo jinan, bo hemî jinê Kurdistanê. Mesela dirustkirina welayê cenabê Serok Mesûd Barzanî gelek li ser rawastiya. Cenabê wan gotî însanî eger wela bo niştîman nebîtin sergerdane û qîmet nabîtin. Ew şerê di vê rêkê de digel me hatiye kirin bi nisbet min ji şerê tank û firokeyan û heta kîmyayê gelek tirsnaktir e. Li ser gotina cenabê wan jinên Kurd bi taybetî jinên weke hewe ku di ser kirdayetiyê de ne rol digêrin, xudan hêz in, biryar in. Jinên li malan bi giştî çawa dişên rûbirûyî vî şerê labirina welayê bin yê dijmina digel gencêt me, gel ciwanêt me. Axa mirovî bûna mirovî ye. Axa mirovî bûna mirovî ye. Eger mirov ax nebit, axa xwe nebit, welatê xwe nebit, yanî tu tu bû te çi bûn nîne. Te çi bûn nîne. Çunku her kesek bi axa xwe, bi zimanê xwe, bi ca ji axê şinîka dê bi te ziman, şinîka dê bi te kultur, şinîka dê bine pîroziyên te. Çunku ew pîroziye bi rojekê û du roja dirust nebûyne. Ew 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 beşek in ji 80 sedê ya mirovî vedigire te bi xwe de. Li vê çendê ev şerê henê lewanekê ji dijmin axiftina cenabê serokê gelek ya cihê xwe dabû yanî bi heqîqet ew nexweşiye destnîşan kir ku ew şerê nûke çunku dijminê me bi top û tifeng û teyara neşiyatine me. Belê vê gavkê vê gavkê ewana divête bi rengekê dîtir. Bi rêka welayê kêmkirina kalkirina bûna te, kalkirina karkirina kulturê te, naşirînkirina pêşiyên te, naşirînkirina zimanên te, biçûknîşandana kesayetiya te, bûna te bi vî rengî şerê me bikin. Afret tişêt rolekê zor zor mezin di vê çendê de biguhorit. Bo çiku dayik niştîmana êkê ye. Û her zarokek ji hejêkirina dayika xwe fêrî hejêkirina axê dibit. Ew bi vî rengî lewanekê dayik û niştîman her du pêk ve girêdayîne. Lewanekê dibêjîne axê, dibêjîne welatî dayik. Dayik bû çunku dayik ew e ew ê te diîn te bûnê û ax ji ew axê ye em ê ji vê axê ne. Wekî bavê min bi rehmete digot, gotî her bihusteka vî axê nehzane çi tişt e. Hestîk û pirûskêt ejdadêt me ne, bab û bapîrên me ne. Qedrê ew kesekî li ser hestîkê bab û bapîrêt xwe, li ser pêşiyên xwe dîfaê neket, ewana bifiroşit, kewata dê xwe jî firoşit. Eger tu bi şey axa xwe firoşî yanî te xwe firot. Ev e henê gelek geleka muhîm e ev rengê vî rengî karkirin li ser întîmaê bizivirteve bo gencan ne em ê li serdemekê ne sosyal medyayê gelek sinûrê daberandîn yê borandîn belê geleka muhîm e di vê kolekşina mezin de di vê vê cema mezin de divê tu xwe peyda kî eve. Divê tu xwe peyda kî eve û te qîmetê xwe hebit. Baxekê zor zor mezin e. Eger tu dinyayê teşbîh bikî baxekê zor zor mezin belê her baxekê her her darekê di vî baxî de bi berhemê xwe bi pêgehê xwe yê hey kewate em jî wekû netewe Em ji darekî nişwî baxî divêt hem berhemê me diyar bit hem pêgehê me diyar bit. Divêt em hifazê li ser li bûna xwe û pêgehê xwe û cihê xwe di vî vê dinyayê de kulturê xwe wekû netewe alayê xwe pîroziya xwe axa xwe tê de bikîn û bi vî rengî întîmaê bi xwe çêkîn û li vê çendê ji de afreta Kurdistanî çê dewreke gelek gelek mezin bibînin û eve biye Mêjûya me eve ye. Deykên me, xwişkên me, dapîrên me bi vî rengî hatîne. Rast e. Gelek spasiya te dikem. Xanima Diktore Viyan Silêman, endama Komîteya Navendiya Parlemanê ya Partiya Demokrata Kurdistanê. Tu her hebî bi xêr bê ser her du çava. Spas, her sax bî. Zor spas gelek.